Kurd dibêjin cala wa li ber dîwara miriye. Erê wele ev ya yanî ew wan min e gotî ca lawa negotî ca qîza ha. Mixabin qîz bêtir bi ser diya xwe bi ser diya xwe û bavê xwe de bêtir girêdana wan heye bêtir dilê wan bi ser ve yî. Fe yanî dibêjî wek wek pêkenokekê yî yanî wek qerfekê yî yanî dibê û hevqey silawê wê hene û kesek lê xwedî dernakeve û li ber dîwara ye û li bêqîmet e bê kesek lê xwedî dernakeve. Ew ya wek wek pêkenokekê ye yanî wilo tê gotin li ser gelek dê ê ge lawê wê pir in jî ew lawê wê pir in jî û nikarin ew tev ge pirbûna wan jî nikarin lê xwedî derdikevin û alîkariyê pê bikin û xizmeta wê bikin. Ji ber vî hawî bi vî hawî gotiye. Ema negotiye bine negotiye ca qîza. Ji ber yek tenê hebe ew keçik wê timîn dilê wê bi ser ca wê û bavê wê de be û ji em jî tew em kêfa me tê ge law ji me çê dibin ge kêfa me belkî em az dibin jî ge qîz. Berê jî wilo bû bes ana yanî hebekî hatiye guhertin. Û car dijî yanî ev ne nabi nimûna bikî yanî qaîda jî car dijî ji zarokê camê re hene ca xwe li ser kolîniyeka xwe dikin yanî lê mixatene û tabiî wan û zilambûna wan û tiştê xwe dibînin tiştê xwe dibînin li ser xwe qebûl nakin li ser heta pîreka wan jî pîreka pîreka yanî qîza ciwanê re bi zilamê xwe hez bike divê li dê û bavê wî jî xwedî derkeve ji ber hezkirina dê û bav ji hezkirina zilamê wî û êge ji dê û bavê zilamê xwe hez neke û xizmetê ji wan neke wê ekîd ji wî jî hez nake yanî rokê ji roja bê belkî kêmayê di heqê wî jî bike. Fecbî hawî de ev ev gelekî dihat gotin û zehmetî dihat. Ewropiya mixabin Ewropiya ev ev pirsgirêka çareser kirinê ji xwe re ev cihê xwelîkirina îxtiyara çêkirine belkî xweştir be belkî çêktir be. Ê me hîna em vêya mejiyê me hîna qebûl nakin û em dikin şerm ji xwe ji hevdû re. Ji ka rast in ne rast e hesebî nerîna herî şexsekî.